jorî Keviyê berfa çiya Eman û sêli bejna Bejna zegir û sigiya. Ji ber wekê em jî weke jinên ciwanê Şingalê me serdana YJŞ'ê kir. Ji ber ku em weke jin em YJŞ'ê dibînin hêz û qewet ji xwe re. Ji ber wekê jî em jî weke jinên ciwan me seredana ciyên hevalê xwe yên YJŞ'ê kiriye. Îro em di ba wan hadir bûyne. Ji ber ku em bêjin YJŞ'ê ji bo me hêz e û em jî ji bo YJŞ'ê hêz in. Em her da em her du alî jî hevdu temam dikin. Em bêjin em weke jinên ciwan jî weke YJŞ'ê weke jinên ciwan ê Şingalê em ê em bêjin ev êrîşê ke di ser jin têne meşandin em ê ji bo her êrîşekî di ser jin bête meşandin em ê ji bo wan bibine bersiv û em ê her tim jî yek dest be. Em bêjin ev şîdeta ke di ser jin tête meşandin em bêjin ev şîdet a bête meşandin ne tenê em bêjin yan jî jinek di mal de bête hebiskirin yan jî ku nehêlibe ji malê derkeve. Eger em bêjin jinekê yan jî ciwanekî ka em bêjin derkete ji derve em bêjin xebatekî xwe meşand an jî di ser ragihandinê yan jî tiştekî wisa derkeft em bêjin bi her awayekî em bêjin qirkirinê di ser wê jinê dipeyivin da ku ew nikaribe xwe bi pêş biêxe û em bêjin em bêjin şîdetê di li ser wê bimeşînin. Lê ema em jî weke jinên ciwan em ê ji bo vî tiştî bibine bersiv û em ê li hemberî wan bisekinin. Em niha wekî YJŞ'ê û jinên ciwan em ê stran bêjin moralekî çê bikin. Niha ê stran bêjin em jî diyarî giştî yê ku me hevalên ku hatine em diyarî wan dikin û diyarî serokatî û giştî jinên cîhanê dikin. Belê em spas dikin, em destpêkê xêrhatina we dikin. Wekî hûn jî dizanin ji bona şideta li ser jinê îro ciwana seredana YCŞ'ê kirin. Em jî kêfxweş bûn. Di heman demê de hêza ku em ji ciwana digirin û wekî ciwan jî hêza ku ji YCŞ'ê tê girtin bi rastî li beramberî vê rojê sekinandin, destê xwe dana hevdu, şideta li ser jinê dana şikênandin. Ez destpêkê dixwazim vê bêjim ev e erka her ciwanekî Şengalê ye û bi taybetî erka her jinekê ye. Ji bona wê em jî destpêkê vê rojê şermezar dikin. Em dibêjin wê her jin azad be, her jin bibe xwedî îrade û bi taybetî jinên ku îro xwe li ser fikrê serokatî perwerde dikin, bûyne mînak ji tevahî cîhanê re. Mînaka wê ye berçav jî îro di Şengalê de YCŞ, di Rojavayê Kurdistanê de YPJ îro xwe bi rêxistin dikin, xwedî îrade dikin û di heman demê de li Şengalê jî bûyîna xwedî hêzekî wisanê bi rastî ji bona me hemiya jî çavkaniya jiyanê ye. Fikrê serokatî wisa li jinê kir ku jin şiyar bibe li hemberî vê rojê, li hemberî zîhniyeta zilamê desthilatdar serî rake. Ji bona wê em dîsa jî dibêjin pêwîst e her jinekî Her ciwanekî yê ku bêjê ez jin im li beramberî vê rojê serî rake û bi israra li beramberî zîhniyeta zilamê desthilatdar bi israr em dibêjin jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.